Mirovê ji xwezayê hez bike, dikare ji cihekî ku jiyan lê fetisiye, daristan an baxçeyekî ava bike. Nemaze ku ew kes Efrînî be. Em jî îro derbasî mala Mihemed Hesen ê ji Efrînê bûn. Piştî ew ji Şehbayê koçber dibe û derbasî Qamişlo dibe, dixwaze derdora xwe kesk bike û jiyana gundewarî bijî. Lewma di hewşa mala ku lê dimîne baxçeyek çêkiriye. Li va ciya dema zate me heyat lê tune bû yanî. Tev xurbe bû, tev pûş bû, tev felaş bû, tev gemar bû, qirêj bû. Min jî ez jî hez dikim yanî ez bîna hez nakim. Bi hewşê erebî baştir be yanî. Em ê wek ciyana gunda lê bikin. Bi ciyana gunda em Efrînî bi şikil am em ê ciyana gundî gundîtiyê hez dikin erê. Yewaş yewaş ez xwe re min tê de şixulî min çêkir der kir min dar vedan zeytûn vedan. Piştî wê min kola û meha çarê teqrîben min çand ji xwe re. Min hemû tişt tê de çand yanî. Min kundir çandin, kundirê em mêst em dibên. Kundirê kose min çandin, min bamî çandin, zebeş qawîn min çandin, bacanê reş çandin, benedroz bacanê sor min çandin, êsot min çandin, qitî min çandin, bextenîz, nana, zantera hişîn, me pir me hevgî çandin, pîvazê hişîn. Te tişkî tê de bitebê û tu rehet bibê û tu bixwî jî te me re xweştir dibê. Dema ez roj ber rûdinim nefesa me dertê, bîna me dertê, zarokê min tên, dost ehbabê min tên, mirovê min tên, cîranê me tên ba me, li gel me em li vir rûdinin em pir vedihesin, rehetiya xwe dibînin li derê. Mihemed ê 61 salî ji gundê Miska Jor ê girêdayî Cindirêsa Efrîna dagirkiriye. Li vî gundî wî jiyan û bîranînên bi salan li pey xwe hişt. Lê îro Ew di nava vî baxçeyê gul û şînkayiyê de wan bîranînan ji nû va zindî dike û car din rih dide darên zeytûnê ku ji bo wan sembola herî pîroz û naskirî ya Efrîniyan e. Xwesteka xwe jî bi me re parve kir ku ew ê vegerin Efrînê wê ji nû va jiyanê ava bikin, dar û berên xwe car din biçînin. Em ê vegerin dîsa dar berê me yê qintî bûne û darên me cayên me qut kirine. Em soz didin heger em man xweş em ê ew cana em ê alîkar bin bi îdareyê re em ê we cana tek re dest pê bikin biçînin em ê xizmet bikin em ê av din bila ew cana tek re bibin ew hişîn bibin ew darê wan qutkirine em ê tek re şûnê biçînin em ê Efrînê tek re fûdil bikin em ê rengîn bikin em ê ji berê jî xweştir bikin. Xelkên Efrînê ku du caran bi darê zorê ketin ser ya koçberiyê, îro li her bajarekî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi cih dibin. Heşt sal in daxwaza vegereke bi ewle dikin û her roj bi vê hêviyê re dijîn.